Di fermana siyê Tebaxa 2014 de li ser civaka Êzdî bi hezaran kes hatin girtin û kuştin. Dayê Sarê jî bi hemû malbata xwe ve dikeve destê çeteyên DAIŞ'ê. Ji malbata Dayê Sarê 11 kes bi destê çeteyên DAIŞ'ê têne kuştin, nêzî 20 windahiyên wan jî çêdibin. Daxwaza wê ew e ku ku qet nebe jî windahiyên wan werin dîtin. Ev jî erka Hikûmeta Federal ya Iraqê ye ku divê jenosayda li ser Êzdiyan nas bike, nasname û baweriya wan nas bike û eqûbeta wan qurbaniyan jî zelal bike. Di roja fermanê a em warê me bûn jî derketin em çûnin kora Evdo. Em li wê derê girtin. Em birine Sîbayê û em ji Sîbayê birine Şingalê û min Şingalê birine Tilafer û Xwedê min ji Tilafer anîna Badûş. Û Xwedê me ji Bazûr dîsa fetelandina medresa ke Telahfer hingî gelek bûn. Bawer bike hezar jin û zaro hebûn. Em sê roja li wir bûn. Piştî sê roja gotin gola geleke teyarê dîtine wê li wera. Bawer bike em neqilî Badûş kirin. Bi Rebbil Alemîn hî taliya teremfêla li Badûş da nehatî teyarê li wê da. Kira Şingalê birayê me û kurê me Şingal kuştin. Basa li wir Şingalê. Ala pişta Zîlî say li wir Şingalê pişta Tilqesabê wê derê kuştin. Û kirine goristaneke û çûne ser fertelên wan, çûne ser hestiyên wan. Anê me çi bihîst, me tiştek nebihîst. Sibehî roj derketî me a me ji van mala baş da. Şir tazî hiş xwast. Me ji van mala baş da. Em çûne Qerîç. Em ba Qerîça kora hevdo. Em li wê derê wê Xwedê em nizanin çend kes çûn pa. Xwedê çî baz da vana kuştin. Xwedê her çî Xwedê em ji kesa ketiye Xwedê nizan çend kes çûn. Her çî baz neda va tişta pî nedikirin. Vê taliyê piştî kexa weka şikestin çûn. Neman. Vêca avê mayî mala wan birine mîratê. Hemû kirine bîra. Hemû kuşt. Tiştekî me nema hemû. Ê mirî û ê kuştî tiştek nema. Ala a ev mala ev mala ev mala a tiyê min e ev me xweyî dikin. Qey çû bûkê te nînin? Na na ke çû bû nînin. Tenê sera xwe dibirin. Ala hewa xêriya û xêrîkayê û bavê wî pîra bavê.